Ez 33 sal li Îstenbulê me. Ez 93 sal malbata xwe li Îstenbulê. Em jiyana min Îstenbulê dem dike. Men gund yani memleket jî em bê wextê hereket teze teze. Ew bû ser bilind kiribû. Û du pey wê re ez vir ez vir Îstenbulê bû mesela wê derê navê min hebû min digeriyan. Ez nikar şime biçim malbata xwe janî ez Îstenbulê dijîm. Îhsanê me işte nav dabûn gotu ewana nav partiye hevala re alîkariyê dikin. Ada ez paşî nezivar. Tu hay em bibêjin ça em hatin em zate zahmetî hatin. Paşê em xebitîn xebitî me alîkarî kir. Me heta destê me hat em muhtacî kesî nebûn em xebitîn me alîkariya xwe jî dest pê kir. Tekiliyê me qelî neqetiya tim ez pê re bûm. Ez tim diçim HP'ê, DP'ê, ez giştî HDP'ê de ez diçim dihat yani alîkariya min dewam nehebû. Wextî mesela em ê kurekî mezin bû çûçiktî bû min dibir çû ez ku de bir çiya çalakiya va ku de ez çû em tev diçûn malbatî em diçûn malbatî dihatin. Ewana ney lê dûr sekinî feq ew kurê min welat gelha Serhat 15 salî bû şerê Kobaniyê de ev beriya şerê Kobaniyê ev dawa nas kiribû şerê Kobaniyê jî wê re bû kî nîşangehek. Wî şerê Kobaniyê de heta tu bê mücadele kir, bandor ser kir. Em bibêjin hevalî hatin lêxistinê, hevalê xwe birçû nexweşxanê. Min re digotin da ez nexweşxanê de me em nikarin derkevin. Wî şerekî bira Esenyurtê özellikle şerek mezin çêbû. Çalakiyê de birîndar bû, hevalê wî birîndar dibe, eva heldide dibere nexweşxanê, nexweşxanê nikar derkevin. Ya min çi kurê xwe dê me şand, ewî çû hilda anî. Gava deke dijminê nas dikirin yê lêxistana. Ewa jî mecbûr dima me digeriya çû me şekilekî me derdixist aniyan. 2015 de tev bû. Tev gerilla bû. Me lê uçağa çû ta da bav dê dilşewitî me xemgîn dibe. Ema me gelekî zemanekî me lê xeber neda mesela. Tek carê me re em bibê telefonek kir şerê Afrînê de hejdê Adarê de. Got Afrîn ket, got em cîkî danin rewşa me rind e. Morala wî zaf rind bû. Kêfa wî yerê heta tu bê rind bû. Yani got Afrîn ket got em şûna me got saxlem e got kêfê me moralê me got zaf bilind. Yani heta tu bibêjî yani dilxweşîk da me yani wisa ez jî lê dilxweş bûm. Yani ewna mücadela xwe da bağlığa wê da girêdaniya wan da wî armancê gotin. Em bibê kes rûya welatê te bikeve şabûn nakeve dilî. Ewana ser yani ruhê wî wan ser wê girêdaniyê yani ser wê gotinê ew pirsana gotin. Îra min tê nêzkî nîv saetekê me xeber da telefon dihat dibirînê. Telefon dihat dibirînê anca tu çawa yî baş î rind im. Zêde me zêde zêde şey negot. Bîra min da mayî me ew telefona sê rûya min lê geriya. Telefon ket dest yek dêne. Ew hevalê wî şervan yî birayê wî mezin bûyî ew wî anî wir wî ew wî telefona wan re xiber da. Ew het qamê erê em bê Afrînê ew paşê koçbar bûn çûn evê Helepê çûn Helepê Helepê şûn ve hat qutkirinê. Dema lê xebereke neda heta ya şehadeta wî. Hevalê ji nahayê Dilê me re dişewit. Ema ez 45 sal wê dayê nas dikim. Zarotiya xwe de, zarotiya xwe de mektebê de me ev dawa nas kirî. Ez wê dawê de, wê înancê, wê ewê de yanî hay ewladê me re diçe, dilê me re dişewite ema bo çi diçe? Boy welatê xwe diçe, boy însanê xwe. El bi çawa çû ev însanî mesaja xwe de çi got zane? Gotibû ki sonu olmayan sonu olmayan bir yola çıkıyorum. Kurê min mesaja xwe sonî vaya bû telefona xwe da sonu olmayan bir yola ne demek em çi goy ez çim mirinê bihesibîne zanikî diçim mirinê yani ne say insanekî ewan nivîsî çi ne çi dibê yani diçim mirinê ewa ser sosyal medya xwe da parve kir paşê telefonê Hat birînê. Îsay nav çalakiya da bû. Dewam na çalakiya da bû, alîkariyê da bû. Her tim wê wextê şerê Kobaniyê de wê re şerê Kobaniyê zatê wê re bû lê re bû dersek mezin. Dersa xwe wir hilda. Seba çi diçi mirinê? Wê zulmî Wî xofa dewletê ser xwe hîs kirî kî. Bona em bibêjê vana berê diçiya û baniya diçî şervan, dibi şervan, digê perê gerîla. Mesele eway. Ewa belkî zulm ser tu neba. Çima bi çekî? Her tiştî wî hebû. Her nanî maddiya te wî heta dibê rind bû. Zulma dijmin ser madiyetê nibû. Ser zimanê wî bû, ser gelê wî bû. Ew zulmana ber çavê xwe dît, ser nasnama xwe hîs kir kî berê xwe da wê derê. Însanekî zate wayê hîs neke, wê zulmê, wê zorê nebîne, qirarê xwe qolay qolay nadikî. Çima bidikî? Ew şerê Kobanî lêr bû mîlat. Çimkî wê derê heftekî wê derê Esenyurtê özellikle şerekî mezin hebû. Kê kê digirt yanî lê dixistin. Ustaz dijmin zulmek mezin ser hebû. Ewa jî lê re bû mîlat. Însanekî sû nerm bû, baş bû, fedakar bû. Hevalê ji na însanê zatê wisa naçin însan nibin naçin kî. Însanê diçe seda nas dike. Gi bijare, gi bijare çi? Yanî seba gelê xwe bihesibînim. Seba Netewiya welatê xwe her tiştî hîs dike ya te însanekî hat bî nuqtê ew însan şaşî nake çi. Çimkî ez xwe jî wê jiyam. Ez wî jiyam e. Ez seba wê ez dibêjim kî ewana hatin wê nuqtê her tiştî yanî her fedekariyê dikir. Stokî jî yanî der dorî wî re zirarek tune bû. Sadece tek armanca wî seba gelê xwe bû, seba nasnama xwe bû, seba doza xwe bû. Mesele ev e. Şoreşa Rojava boy Kurda mîladek, serbilindî yê. Neketina Kobaniyê dijmin re bû dersek mezin. Dijmin çi got? Got Kobanî ha dikeve ha dikeve. Gel çi kir? Got em Kobanî naxin. Ve Kobanî neket. Bû dersek mezin, seba me serbilindî. Deh hezara, panzdeh hezara şehîd me da, me şehîd dan. Ewana canê xwe dan ema serfinazî çêbû. Serfinazî çêbû na en azında zemanekî mesela Rojavayê nasnama tu nebû ne say nasname tu nebû. Na em bibêjî qazanim çi na nasnama wan çêbû. Azadî qismî qismî bijî disa qazanim wan çêbûn yanî. Awa jî serbilindî dilxweşiya me. Şehadeta wî 19 Cotmeyê 2019 da. Min re got, min re xeber hat. Gotin Gerhard şehîd ketî. Serê Kaniyê şehîd ketî. Qabristana wî jî Qamişloyê ye. Pey wî re jî me wê derê taziya wî kir. Me gureva xwe çi hew me kir ew ay. Elî me can jî dan. Sed hezara me şehîd dan. Dîsa jî em çi dibêjin? Em dibêjin bariş, bariş, bariş. Ne wisa ye. Ama rewş hatî cik pak sekinî. Na em bibêjin serokotayî rewş anî vê nuqteyê vira şûn de jî ger em gel, gel destê xwe têke binî kêber, destekî bidinê ew ê pêş de ber. Em bibê heyayê na ew ê serokatî bê dibêje 28 dibê îsyan çêbûne. Ewa ya 29 yê 28 îsyan gi dardebûnê qirbûnê de xelas kirine. Evê ema çi kir artêşa Tirk anî ser masê bihesibînin. Ewa nuqtek mezin heval. Gelek însanê me evê şaşî dibînin. Yani qarşî dewletek sed salî em hezar salî boş bid sed salî artêşek dewletek sed salî yê anî ser masê. Ya vir çi heyî? Vir sorumluluk artık ser gel dikeve. Gel gerevî bin pî bidî evî pêş da berê bilind ke. Başa şansê me tun. Gava em kerman em kerman aynî say bizir berê. Anlama şey namînî. Serokotay çi qasî gêre wext dike tîne elî heta nuqtê ku da bînî jî gel destegê nedî gel pêş da neberê sona wî jî pûç dike. Dewlet çi bike? Mesela em çi lê dixwazin? Ev mesela wî xiberdanê çi heyî? Çend madde heyî? Devlet eva du sal hema hema ew dike bincil dike da doğrusu. Bincil dike. Dike sürümcî divê em kurmî bi yani pûç bikin. Dilî niyeta devletê ev ayî. Ama sürecê Rojava û hemû çar cihê Kurdistanê evî qebûl nakin. Eva gotinana gere bên yerê. Devlet bê xwe şûme digire. Devlet dibê sürünciya dihêlê eva ya çi bikî yê devletê zorlemiş ki kî gel. Gelê me ser xwe bisene bê pêş da berê devleta mecbur bê danê madana bînê yerê. Gerev ana çi gotibe devlet jî ser soza xwe bisene. Du sal e Îştî pûçbûnê re berê jî sa kir. 2015 de jî sa kir. Çi bû? Nehat îşî wî wergeran bas. Ne sa bû. A niha jî eynî ew tehlîka heyî. Ew tehlîka mezin niha jî heyî. Niha artêşa Tirk gava tehlîke neyît îsa masî wergerîne. Yanî em ê eynî bî 215 çi hat serê me îsa eynî bî serê me. Sewayî gere na merû dîroka xwe dersê derx. 215 dersê derx. 215 belî 226 aynî süreç aynî devam, devam dike ya çi heyî gel gere bayê bilind destekê bidî baskî bi ser artêşa Tirkî artêşa Tirk mecbur bimînî ki bê rê. Başa şansê me tun. Ha devlet çi be, mesela beklemişti ki? Çima nayê li parêzer here serok bibînin kî? Sebeba wê çi? Gel meriva hîn bibe. Çima em bibê serokdayî tiştekî dixwazin. Evî nanî yêrî ewa parêzer herin bibînin gel wê serokê çi bibêje. Yani gerek bê pirsa wî bisekîne bişîne. Neyê pirsa wî nesekîne naşîne. Ya dewletê çi bike? Dewlet ser pirsa xwe bisene. Çi em bibêje madê de çi hatî xiberdanê, çi soz dabe, dewlet ser wan pirsê xwe bisene. Anê em bibêjî anek pêş de bîni ke yêrî bîni şûnawî yanî. Hat em bibêjî gerîla çekê xwe şewitandi. Şûme kişiyan. Romê çi bikira em bibêjî artêşa Tirkiyê çi bikira yê qanûnek derxista. Hepsê giranê girtiyê nexweşê batan girtinê. Kayimê ba duz bibana. Uza çar pênc madde hebû ne wisa. Ama qet artêşa Tirk yek nanî yerî. Ama nan işte ser soza nasene. Te çi go? Eva sürecî dilhey pûç bike. Bitena 215. Wê wextê çi kir? Her tişt qeydê xwe kir paşê dîsa mase wergeran. Niha wekî tirsa wî tune be Yê dîsa wergerî nayê tirsa wî heye. Ewa sürecê her ku derî bisene, sürece her kî derî bisene, ewa hîn wê beklemiştik ez wî te re bibêjim. Na hetanî yanî süreç hat em bibêje çixara wan ters ket yê bê rê. Ema süreç qeydî wan em bibê dewletê mayî, dewletê mayî özellikle qeydî wan bike ewa yê masê wergerîn. Tirsa wî ew nuqtana ne. Ew nuqtana wekî dewlet wê derê jî dûz bike, dewleta masê wergerîn. Ha ema nikare dûz neke jî mecbûr yê ew çi xiber dan yê qismî wî jî yê bînî yerê. Peyama min hayê Rojava heçar cihê Kurdistanê tim şehîdê xwe re bejna xwe beran distewîne. Serok re azadiyê dixwazim, bê serok azadî nabe. Gelê xwe re azadiyê dixwazim, qencî rindiyê dixwazim.